Le bajarên Bakurê Kurdistanê, şert û baran bin çavkirin û kuştin ji aliyê artêşa Tirkiyê ve bi awayekî rojane didûmin. Li herêma Şirnexê ku ji çardê avdara borî ve qedexeya derketina derve lê hatiye ragihandin û operasyon lê hatibûn destpêkirin. Îro hincêderên Xocehî danezanîn ku tank û cebilxaneyên artêşa Tirkiyê yên ku li derdora bajarê Şirnexê bicih bûne, navenda bajêr bi dijwarî tobaran dikin. Li gorî agahiyên ku ji çavkaniyên herêmî hatine bidestxistin, ku cebilxaneyên artêşa Tirkiyê yên ku li ser rêya Sêrtê ya Şirnexê bicih bûne, navenda bajêr bi mûşekên pêşketî tobaran dikin. Her roza hatin ragihandin ku ji ber vê topbaranê şewat bi gelek avahiyên sivîlên Şirnexê ketiye û gelek mal jî ji ber dijwariya vê topbaranê hatine wêrankirin. Hevdem di heyama vê topbaranê de hincêderan danezanîn ku şer û pevçûnên tund li navenda bajêr rêya Qilîbanê û nêzî herêma fermandariya cendirmeyan di navvera şervanên yekîneyên parastina sivîlan û leşkerên Tirkiyê de qewimîn. Bêku encamên van pevçûnan werin naskirin. Hêjayê gotinê ye ku qedexeya derketinê li bajarên Bakurê her diçe firehtir dibe û taniha li piraniya bajaran qedexeya derketina derve hatiye ragihandin û artêşa Tirkî jî tankên xwe li nav kolanên piraniya bajaran belav kiriye û tevgera leşkerî jî li navçeyên herêmê zêde bûye. Tê zanîn ku di heyama êriş û topbarana artêşa Tirkiyê bi ser bajarê Şirnexê ve li bajarê Nisêbîna Mêrdînê jî heman rewş didûme û taniha ji ber kiryarên artêşa Tirkiyê der heqê welatiyên Bakur de malên gelek welatiyan hatine wêrankirin û bi dehan sivîl jî bûne qurbaniyê.